فاروق بەیانیت باش و هەواڵ و زانیاریەکانی زاخۆ بۆ ئەمڕۆ چییە؟ بەلێ سپێدە باش هەڤکارێ من بێوار حلمی لە دهۆکی ئاماژە بە چەندەی کرد کو لە دەڤەرا لە سنوورێ قەزا ئامیدی و لە ناحیە کانیماسێ و گوندێن دەوروبەران تایبەتی ژی گوندێ قومریێ تۆپبارانێ دەست پێ کرد لێ تنێ دخوازم هنەکی زانیاریێن زێدەتر و ڕوونتر بکم ژ وانا ژی ژ بەر کو ژ ئالیێ جوغرافی ڤە گوندێ قومریێ و دەوروبەر و دەڤەرا بەرواریا نیزیکی سنوورێن قەزا زاخۆیە و دەمێ بۆری دا ژی هەژمارێکا خۆجهێن ئەوان گوندان لە سنوورە قەزا زاخۆ کنجی ببوون. لە شەڤێ دی دەمژمێر دوو جاردن فڕۆکێن جەنگی yên تورکی دەست بە بۆمبابارانێ کردن و بۆ دەمێ دوو دەمژمێران بەردەوام بۆ هەژمارێکا خۆجهێن ئەوان گوندان di niha de berev Zaxo rê ketine û dîsan jî hinekî ji wan jî tirs û dudilî jî li cem wan çî be ji ber ku wek ew amaje pê dikin bombebaran gelekî nîzîkî gundê Qumriyê û dewrûberan bûye di niha de xaniyên wan diris yan jî kelişîne. Lewra ji xaniyên xwe derketine û di niha de nikarin di nava xaniyan de bimînin û ji Zaxo jî ji ber ku xizm û kes û karên wan gelek di nava Zaxo de ne, berdewam di peywendiyan de ne digel xizmên xwe, kes û karên xwe bo hindê ku ji hay ji selametiya canê wan haydar bibin. Ji aliyekê din ve jî hinek amar li ber dest in, amarên her çar rojên cejna Qurbanê ku taybet in bi rêveberiya Polîsên hatin û çûn li sînorê qada Zaxo ji wana jî di roja yekê ya cejnê de li geliyê Zaxo pîkameka barhelgir wergeriya û şofêrê wê bi giranî birîndar bû. Dîsan demjimêr 10:30 î şev ji encamê lêkdana otombêleka taksî û motorsiklekê li cada Tilkeberê şofêrê motorsiklê canê xwe ji dest da. Dîsan li roja duê ya cejnê de û li taxê Sêmalka ji encamê lêkdana otombêleka BM li pîremêrek yan jî kesekê dan emir di encamê de ew kes bi giranî birîndar bû ji bo nexweşxana Dûykê hate şandin û di roja siyê de jî li nêzîkî geliyê Zaxo gundê Simayîl Ava otombêleka pîkap ji cadê derket û çûye di nava cadeyekê ya ku niha kar tê de tê de kirin. Roja çarê hîç bûyerek hatin û çûnê nebû bi şêweyekî giştî. Ev bûn amarên her çar rojên cejna Qurbanê. Belê Farûq Umer peyamnêrmen li.